Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopan wan bimeşin heta roja dawiyê. Nehê meha Adarê ji sala 2019 a roja Sebtê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê em vê dersa hinê ji hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam Riyadus Salihînê dixwînin bi Feqe Muslim re. Kerem kir. Di behsa çi de ye? Elametê hejêkirina Xuda ebdê xwe. Yanî elametê ku Xuda hej ebdê xwe dike, nîşanê hezkirina Xudê Teala ji ebdê xwe re. Ev însanê henê em ê çawa zanibin ku Xudê Teala hejê kiriye yan hejê nekiriye? Ê wê bêje. Qal Allahu Teala. Rabbê alemê di sûretê Alî Îmran ayeta sih û yekê halo dibêje, Qul tu bibêje ya Muhammed ji wa re, În kuntum tuhibbûne Allaha, heger bira hûn hej Xuda dikin, hûn hej Allah dikin, naxwe fettebîûnî li pey min werin. Yanî ya Muhammed ji wa re bibêje. Ji însana re bibêje, Heger bira hûn dibê em hej Xuda dikin, ê di naxwe li pey şopa min werin, li pey min werin hingî yuhbîbkumullahu wê Xwedê jî hej we bike, we yexfir lekum zunûbekum wê Xwe Teala gunehê we efû bike û ji xwe wallahu xefûrun rehîmun Xwe Teala ê xefûr e, dibexşênê û rehîmun û rehmê dike. Naxwe elamet û nîşanê ku ev însanê yanê hej Xuda dike. Elamet û nîşanê wê çi ye? Ku li pey riya pêxember heye. Însanekî ku bê wela ez hej Xuda dikim lê li îmanê bi pêxember neyênê û li ser şopa pêxember neçê û pêxember ji xwe re neke mînak û ornek, xwe weke wî lê neke, ev yê hej Xuda nekiriye. Ew gotineke bi dev e, gotineke ziwa ye. Dîsa di sûretê Maîda ayet 54 Ya eyyuhellezîne amenû Ey wayê ku îman anîna Men ew kesê yertedde mînkum an dînihî kesê ku ji we ji dînê xwe vegerê yanî dev ji îslamê biqerê bibê kafir yanî ji Xwedê re nexema qey yanî gava misliman dev ji dînê Xweda biqerin terka îslamê bikin îdî wê zerarek li Xwedê bibê na ye'tîllahu bî qewmin wê Xwedê Teala qewmekî dî bênê şûna wan yanî wê Xwedê wa bê hilakê wê Xwedê Teala qewmekî din ênê şûna wan da ku ew qewm yuhibbuhum ku Xwedê jî hej wa bike we yuhibbunehu û ew jî hej Xwedê bikin yanî gelî ehlê îmanê Heger hin ji we ji dînê Xuda vegerin, ji dînê xwe vegerê, terka Îslamê bike, bibe kafir, ew ê Xwedê Teala şûna wan de qewmekî dî bêne, ku Xwedê jî hej wana dike û ew jî hej Xwedê dikin. Nîşana we ev. Nîşaneke din, Ezilletin alel mu'minîn. Li hember mumina li biwara mislimana a kêm in, a zelîl in, xwe ji mislimana re kêm dikin. Lê e'izzetin alel kafirîn. Lê li hember kafira a dijwar in, a hişk in, a xurt in. Naxwe ji vê dê hate fêmê, mislimanê ku hej Xwedê dike û ew jî hej Xwedê dike, Xuda jî hejê dike û ew jî hej Xwedê dike. Nîşana wî çi ye? Ku misliman li bwara mislimana î zelîl bê, xwe kêm bike, xwe qurrew neke, xwe kubar neke, lê li hember kafira î sert bê, î dijwar bê, î hişk bê. Û yucahîdûne fî sebîlillahî û di riya Xwedê de cîhad û xebatê dikin. Yanî ji ber ku dînê Îslamê bi pêş ve bibe, dînê Îslamê bike hakim, Xebatekê dike. Êdî xebata bi dev bê, xebata bi qelemê bê, xebata bi ziman bê, xebata bi mal bê, xebata bi nefsê bê, bi cîhadê bê, bi çi awayî bê bila bibê. Û dîsa nîşanê ku ew hej Xwedê dikin û Xwedê jî hej wa dike. Nîşanê wê çi ya? Wela yexafûne lewmete laîmin. Ji lewma lewmekana jî natirsim. Yanî Mislimanê heq, Mislimanê rastî got Xuda jî hez dike û ew jî hez Xudê dikin. Lazim e ji lewma lewmekana mo netirsê. Nebê wela ku ez halo bikim wê xelk henekê xwe min bikin. Ya em dibêjin filan kes tu çima halo dikê? Ya dibê ku ez nekim wê xelk henekê xwe min bike. Çima tu halo nakê? Dibê ku ez bikim wê henekê xwe min. Meda min ji pîreke Mislimanan re min bêjin, ji keça Mislimanan min bêjin heyra xwe binuximêne. Çima tu xwe nanuximênê? Tu çima cilê fereh û dirêj li xwe nakê? Ya wê bê ku ez xwe bikim hevalê min ê henekê xwe min bikin. Ya tu çima bi va cilê teng û tazî û rû tu derkevê derva? Ya dibê her kesî wilo dibê ku ez wilo nekim wê xelkê henekê xwe min bikin. Hevalê min e hemû wilo ne. Ez wilo nekim wê henekê xwe min bikin. Ê Xuda dibêjê, Mislimanê ku hez Xuda dike Xudê jî hez wa dike gere ji lewma lewmekan re netirsê. Heta karin bila bêjin. Tu dibê bila lewma xelkê newê ser min lê bila lewma Xudê werê ser min. Ê ew henekê xwe bi te negihîdî, gava tu biya Xwedê nekê wê Xwedê êdî lomê li te bike. Wê Xwedê ji te bixeydê. Hema bila loma xelkê bê, bila henekê xelkê bin û bila ne xeyda Xwedê bê, bila ne xezeba Xwedê bê. Naxwe Mislimanê heqîqî ev in. Wela yexafûne lewmete laîmin divê ji loma lomekara netirsin. Mana vê çi ye? Însanê ku di riya Xwedê de xebatêkê bike, ji bo Xwedê tiştekî bike, îllah wê tahn wernê de. Wê xelk dûvika pê bikin, wê jê biştexilin, wê henekê xwe pê bikin. Lomanê Xwedê Teala dibê bila ji loma lomekaran netirsin. Fêmû? Zalike fezlullahî, ha ev qenciya Xuda ye. Yu'tîhî men yeşa, kesê ku bixwaze Xwedê Teala didiyê de û ji xwe Wallahu wasi'un elîmun, Xwedê Teala rehm û kerema wî ye berfereh e û elîmun û bi her tiştî jî dizanê. Mesela em çi dikin? Dawetê me, nîşaniyê me filanê ne li gorî îslamê ne. Heyra min dibê ka vê daweta henê, vê zewaca henê, vê nîkah henê wek îslamê bikin. Ev çi urf û adetê kufrê ne di nav dawetê we de û di nav nîşaniyê we de û di nav şîraniyê we de. Heyna vana halo nekin. Ê dibê guazino nekin wê henekê xwe mekin. Ê bê wela ev nîşaniya wa çawa bû? Şîraniya wa çilo bû? Daweta wa çima halo bû? Bûka wa çima halo bû? Ev çi teqlîd bû? Wê henekê xwe mekin. Ê weadeyê ku îdem bi heramî dikin îdî Xwedê ji me aciz dibe. Bila dinya alem henekê xwe min bike lê bila Xwedê ji me aciz nebe û bila em ji çerçeva Îslamê bila em dernekevin. Memûn. Dîsa ji Ebû Hureyre, Xwedê jê razî bit bê Pêxemberê Xuda gotiya, Rebbê alemê ji Pêxember re gotiya, Men ade lî welîyen, kesê ku neyartiyê bi welîkî min re, bi dostekî min re, bi qencekî min re bike, feqed azentuhu bil harbî, min pê re herb îlan kiriye. Yanî ez ê pê re herbê bikim. Kesê got neyartiya dostekî min û qencekî min bike. Weliyê Xwedê kî ne? Ew ê ku ehlê teqwayê ne. Ew ê ku îman anîne. Tê dibe Ela inne ewliya Allahî la xofun aleyhim we la hum yehzenûn. Weliyê Xwedê ne tirs li ser wan heye ne xem ji wan re hene. Îdî kî ne? Ellezîne amenû we kanû yetteqûn. Welî ne îlla gere di hewa re bifirê. Welî ne îlla ev e. Welî kî ne? Ê ku ehlê îmanê bê û teqwadar bê. Teqwayê bike yanî xwe ji heramiyê Xwedê vedê û emr û fermanê Xwedê jî bi cih bêne ew kî ew welî ne. Ha ew însanekî ku teqwadar bê. Weliyê Xwedê bê û neyartiya wî bikin Xwe Teala dibe ez îlana herbê pê re dikim û we ma teqerrebe îleyye ebdî bî şeyin ebdê min bi ti tiştî nêzîkî min nabê weke ehebbe îleyye mimma efteredtu aleyhî bi qasî ku ez hejê dikim bi tiştê ku min lê ferz kiriya. Yanî bi çi bêhtir wê nêzîkî min bê ku keyfa min jê re were? Yanî tiştekî ku ez zaf hejê dikim Ku xwe pê nêzîkî min bike çi ya? Tiştê ku min lê ferz kirina. Yanî bi qasî ku bi ferza keyfa min tê ku xwe nêzîkî min bike tiştekî dî nîna. Û dîsa ebdê min bi sineta jî, yeteqerrebu ileyh bin newafilî. Ebdê min bi sineta jî xwe nêzîkî min bike. Yanî bi ferza, ewil bi ferza wê xwe bigihênê min xwe nêzîkî min bike. Piştre bi sineta jî. Heta ku îd ez hecê bikim, keyfa min jê re were. Naxwe elemetê ku Xwedê hec ebdekî xwe kiriye çi ya? Ku ferzê xwe bênê cih. Îdî ferz ne nimêj û rojî tenê ya. Çiqas tiştê ferz. Ê tesettur jî ma ne ferz e. Nuxmandina pîrekê ferz e. Tu rastiyê bêjê ma ne ferz a. Tu edaletê bikê ma ne ferz a. İşte tu virra nekê, tu eraqê venexwê. Mesela vana hemû ferzê Xwedê ne. Ha feiza ehbebtu wextê ku min hecê kir kuntu sem'ehu ez ê bime guhê wî yê ku pê dibihîzê. Ez ê bime çavê wî yê ku pê dibînê. Ez ê bime destê wî yê ku pê dirêj dikê. Ez ê bime lingê wî yê ku pê dimeşê. Yanî ez guhê wî me, çavê wî me, destê wî me, lingê wî me. Manaya wê çi ye? Yanî haşa xwe Teala negot guhê min ho ye. Yanî mana wê mana wê ev a, bi vî guhî, bi vî çavî, bi vî destî, bi vî lingî wê xêrê jê bibînê, wê baskê xêrê ve herin, ez ê alîkariya wî bikim. Û wadê ku tiştekî ji min bixwazê ez ê bidimê de, wadê ku xwe bi min ji tiştekî muhafaza bike jî ez ê wî muhafaza bikim. Tamam. Û dîsa ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam qala bi îza ehebbe Allahu el-ebda Wadê ku Xwedê hez ji ebdekî xwe kir dibakê Cibraîl. Pê Xweda ji Cebraîlê dibêje dibê Inna Allahe yuhibbu filanen muheqeq Allah hez ji filan kes dike tu jî hezê bike. Xweda ji Cebraîlê dibêje dibê ez hez ji filan ebdê xwe dikim tu jî hezê bike. Rabê êdî Cebraîl jî hezê dike. Cebraîl jî tê dibakê ehlê ezmanê yanî ji melaîketê ezmana re dibakê dibê hey hê muheqeq Xuda hej filan kes kiriye win jî hejê bikin. Dibê ew jî ehlê ezman jî hej wî însanî dikin. Peyra yudau lehu'l qebûlu fil arzî li ser wê erdê jî ew însan tê qebûlkirin yanî însanê ser wê erdê jî hejê dikin. Di rîwayeteke Muslim de halo dibêje, We'dê ku Xwedê Teala hej ebdekî xwe kir dibake Cebraîl. Dibê min hej filan kes kiriye tu jî hejê bike. Cebraîl jî hejê dike. Peyre Cebraîl diçe dibake ehlê ezmana dibê Xuda hej filan kes kiriye wî jî hejê bikin ew jî hejê dikin ehlê ezmên. Peyre li ser wê erdê ew însan tê qebûlkirin. Ji teref însana va û we'dê ku êdî Xuda ji însanekî aciz bû jî dibake Cebraîl dibê min ji filan kes a ez jî ji filan kes aciz im, ez ji filan kes qeherî ma tu jî jê aciz biba. Cebraîl jî jê aciz dibê. Peyre Cebraîl diçe ehlê ezmana dibake nav ehlê ezmana de yanî ji wan melaîketan a dibê filan kes Xwedê Teala ji filan kes qeheriye hûn jî jê biqeherin. Ew jî jê diqeherin û li ser wê erdê jî însan êdî jê aciz e. Yanî xwe teala kîn û buxda wî ditavêje ser însanê ser wê erdê jî. Yanî însanê ser wê erdê jî êdî jê aciz in. Belê. Divê Pêxember aleyhissalatu vesselam zilamek Kire serokê hinek mucahîdê ku hene herbê. Cana Pêxember aleyhisselatu vesselam wextê ku derdikete seferê diçû herbê. Ew bi xwe î biware bû, serokê wa bû û cana ew nediçû hineke dî dişandin. Wê komek eskerê xwe bişênê û yekî jî bike serokê wa. Eydî vî zilamê ku serokê esker bû di limêjê de wextê ku li pêşa esker limêj dikir, Di nava nimêjê de sûretê Qul Huwallahu Ehed dixwend. Vê sûretê Qul Huwallahu Ehed kinik a. Sûretekî kinik a. Piştî Fatîhê re çiqa sûret dixwend ev sûretê kinik dixwend. Wextê ku êdî eshabî ji harbê vegeran ji pêxember re gotin Wela hal û meseleyê serokê me ev bû di herbê de wadê ku li pêşiya me nimêj dikir heme sûretê Qul Huwallahu Ehed tenê dixwend. Pêxember got ka jê bipirsin çima wilo dikir? Çûn jê pirsîn got heyra ji bo ku di vî sûretî de wesfê Rehman hene. Tê di vî sûretî de wesfê Xuda çend heb wesfê wî hene. Ê ez jî dixwazim wî sûretî bixwînim ji ber ku pesnê Xuda didê. Pêxember jê re got, De naxwe herin Pêxember got, Herin jê re bêjin naxwe Xwedê jî hez wî dike. Piştî ku wî însanî ev sûret xwendiye ji ber ku wesfê Xuda behs dike tê de ji ber wê eşqa Xwedê xwendiye naxwe herin wî jê re bêjin ku Xwedê jî hez wî kiriye. Êdî di wir de çi dibêje em jî mana wî sûretî em bêjin em bêne bîra xwe dîsa Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Wadê ku kafira hat ji pêxember pirsî got, Ya Muhemed ka ji me re behsa îlahê xwe bike, behsa Rebbê xwe bike, Xwedayê xwe bike, Xweda yekî çilo ye? Ê me îlahê me ev in, ev in, hal û ne, hal û ne, ka ê te yî çilo ye? Îdî Xwe Teala ev sûret nazil kir got, Qul tu bibêje, Allahu Ehad. Qul tu bêje huwa. Hal ev e, Allahu Ehad. Allah yekî bi tenê ye. Rabbê min yek e. Ne weke we Rabbê we ê we gelek Rabbê we hene. Hûn geleka ji xwe re dikine Rabb. Mesela hûn nefsa xwe dikine Rabbê xwe. Hûn mezinê xwe dikine Rabbê xwe. Hûn însanekî weke xwe hûn dikine Rabbê xwe. Ê min Rabbê min yekî bi tenê ye. Allahu Samed. Rabbê min Samed e. Allah î Samed e. Yanî her kes hewceyê wî ye, ew ne hewceyê ti kesî ye. Lem yelîd we lem yûled. Zaro jê çênebûna û ew jî ji dê û bavekî çênebûa. Yanî ne zaroyê wî ye hene. Yanî ji ber ku yekî weke wî nîne û ew jî ji dê û bavekî çênebûa. Weke wî kes nîne. We lem yekun lehu kufuwen ehed û ti hemkûfekî wî, ti berberekî wî jî, hemberekî wî jî kes tune ya ehedun ti kes nîne. Beda wesfê Allah bi vî hawayî dibêje, Ve axiru da'wana enîlhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.